الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Îmamê Muslim rîwayet diketin ji Temîmê kurê Ewsê Darî, Xwedê jê razî bet, e dibêjitin Pêxemberî silav lê bin gotî dîn şîret e. Îna me gotî, sehabiya got, bo kê, yanî şîret bo kê? Got ewî gotî bo Xwedê û bo kîtaba wî û bo pêxemberê wî û bo mezinêt misilmana û amiyêt wan. Giringiya vê hedîsê jî eş hindêt êtin ew radigehînet ku stîna giringa dîn xwe li seret girit şîret e û hindî ew mabitin dînit nav xelkî de dê hebit û her careka ew nema kêmasî dê kefte hemî layêt jîna misilmana. Pêxember silav lê min di gotina xwe de aşkera diketin ku hema dîn şîret e. Û di hindek rîwayeta de hatiye ku Pêxemberî silav lê bin ev gotine sê cara dubare kir. Sê cara got dîn şîret e. Heta sehabiya pisyar kirî bo kê. Û dubarekirin yan sêbarekirina evê gotina hinê pitir giringiya wê bo me aşkera diketin, lewş Ebû Dawûdî tête veguhastin ku eve êkê ji wan hedîsan e yê fiqih li dor dizivrit. Û peyva nesîhet ku em beramberî wê şîretê didanîn di kurdiyê de, di zimanê ereba de nesîhet bi raman de sefandinê diêtin. Nesehe yanî sefand, paqij kir. Wekî hingivînî demê diête sefandin, şema ji nav diête rakirin û hingivînê safî dimînitin. Di zaravê şer'î de nesîhet bo hindê diête bikarînan, demê mirovî xêr bo wî bivêtin yê mirov nesîhetê lê diket. Gava te xêr bo yekî viya û te dît ew wî karî naketin yê tu hêzer dikeyî xêra wî ya tê de, îca tu berê wî bideye wê xêrê û daxwazê jê bikeyî ew wê biketin, ew te ew nesîhet kir. Û demê em dibêjîn nisîhet safandin e yan safîkirin e, bo me aşkera dibitin ku nisîhet ji vî layî ve ramana rastgoyî û îxlasê didet. Û ev e hindekê ji me'na bersiva pêxember ya silav lê bin li ser pisyara sehabî ya demê wan gotî nisîhet bo kê ye? Ewî got bo Xwedê û bo kîtaba wî û bo pêxemberê wî. Nesîheta bo Xwedê ya çawa ye? Wisa ye mirov di îbadetê xwe de bo wî yê rastgo û muxlis bit. Baweriyê pê bînit û guhdariya wî biket. Û di tefsîra wê ayetê de ya tê de hatî Îza nesahû lîllahî we resûlîhî ku e di ayeta 91 ê de ji sûrete Tewbe hatiye, Îmamê Qurtubî di tefsîra vê peyvahe de dibêjitin, Zana dibêjin, Nisîhetê bo Xwedê ew e mirovî îxlaset bawerî-înana e bi tewhîdê de hebit û saloxdana wî bi saloxetêt uluhiyetê û wî pak biketin ji kêmasiya û hez biket xwe nêzîkî wan tişta biket yêt ew hejê diket û xwe ji wan tişta bidete paş yêt wî nevên yanî Xwedê. Û nisîhetê bo kîtaba wî ew e mirov baweriyê pê bînit û hejê biket û xwe tê bigehînet û karî pê biket û berê xelkî jî bidete wê rêkê ya kîtaba wî ku Quran e pê hatî. Û nesîhet bo pêxemberê wî ew e mirov baweriyê pê bînet û guhdariya wî biket û e bi çavê rêz û îhtîramê berê xwe bidete wî, sunneta wî, hej bina mal û sehabiyêt wî biketin û karî bi wî dînî jî biketin yê ew pê hatî. Û nesîhet bo mezinêt misilmana ew e mirov harîkariya wan li ser qenciyê biket û berevaniyê jê biket û neyaretiya wan neket û dilêt xelkî ji wan sar neket û xêra wan bivêt û eger kêmasiyek jê dît wan agehdar biket û rêka durist nîşa bidet. Û nesîhet bo amiyêt misilmana ew e mirov dînê durist nîşa wan bidet û berevaniyê jê biket Û di xêra wan de bit û bi gotin û kiryarêt xwe hîlê û xişê li wan neket û eger xeletiyek yan kêmasiyekê ji wan dît bi rengekê ciwan ewan şîret biket û berê wan bidete rêka dirust. Û şîret kirin karê pêxember û çaka bû û ew ji ferz û kîfayetê ye li ser ummetê û mirovê bi karê şîretkirinê rabe bit. E divêtin exlaqê pêxembera li nik hebit. Bizanitin çawa dê şîreta li xelkî ket. Fudaylê kurê Iyazî dibêjitin, Xudanbawer tiştî sitare diket û şîreta diket. Yanî bi dizî ve diçitin şîreta li mirova diketin da kes pê nezanit. Û mirovê facir hetka xelkî dibetin û tana didante xelkî. Yanî aşkera şîretê li xelkî diket, qesda wî pê ew e wan bişkênitin di çavêd xelkî de û hetka wan bibet. Ji vê gotina Fudaylê Kurr Iyazî tête zanîn ku divêtin mirov yê hişyar bit, bi hêceta şîret û nisîheta hetka xelkî nebet û şermewanê di nav xelkî de nebet. Eve jî ji exlaqê xudanbaweran e, yanî demê nisîhetî diketin, hizra wî li hindê bitin, sum'eta xelkî jî biparêzit. El dîmahiyê mifayêd ji vê hedîsê têne wergirtin, sêya em dê bi kurtî li ber çav keyin. Ya yekê dîn şîret e û karê şîretkirinê ji baweriyê ye û wî giringiya xwe heye. Yanî nesîhet cuzeke ji îmanê û dînê mirovî. Ya duyê çunkî şîretkirin dîn e, hindek ji dînî heye ferz e û hindek wacib e û hindek sunet e. Mena hindek cara şîretkirin dibite ferz, hindek cara dibite wacib û hindek cara dibite sunet. Ya siyê, ew kesê bi karê şîretkirinê radibitin, divêtin exlaqekê baş li nik hebit û bi hêceta nisîhetî kesê beramber neşkênit û hetka wî di nav xelkî jî de nebetin. Û li dîmahî me divêtin aşkera bikeyn ku demê şîreteka durist li mirovî bête kirin, mirov xwe difin bilind neket, tekeburê li nik xwe peyda neketin û wê şîretê qebîl biketin ji wî kesî yê şîretê lê diket û hizir neketin ew ê şîretê lê diketin bo şikandina wî ye belkî bo xêra wî ye û mifayê wî. Hîviya me ji Xwedayê mezin ew e û berê me bidete rêka rast û durist.